Hûn gudariya Radyo Hûriya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyo Hûriya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê dehê sivatê ye gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Êrîşa artêşa Sûrî û çekdarên Artêşa Azad ya Sûrî ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê de berdewam e û îro dehê Sibata 2018 derbazî roja 22 dê bû. Heyama van 22 rojên êrîşan de firokeyên artêşa Tirkiyê bajarê Efrînê û bajarok û gundên ser bi Efrînê ve bombebaran kirine û topxanayên artêşa Tirkiyê jî bi giranî deverên vê herêma Rojavayê Kurdistanê topbaran dikin. Ji ber van êrîşan hejmareke zêde ya welatiyên sivîl bûne qurbanî, birîndar bûne yan jî koçber û bê mal û cî mane. Ji ber medyan serbixwe nikarin şer bişopînin, heta niha hejmara rast ya kuştî û birîndaran nayê zanîn û her du alî gor xwe amaran belav dikin. Tirkiye hejmareke dide û YPG berwayê ji vê hejmareke din dide. Li gor Tirkiyeyê di şer de 932 şervan canê xwe ji dest dane, lê tu dezgehekî medyayê piştrast nekiriye. Her wiha nayê zanîn ev kes sivîl in an jî şervan. Ji xeynî vîya ku Efrîn bi tevayî di jêr kontrola Partî Yekitiya Demokratîk û baskê wê yê leşkerî Yekînayên Parastina Gel de ye û dema DAIŞ ji Reqayê hat derxistin jî rolekî serekî dît. Berpirsên Tirk dibêjin ku şer de heta niha 14 leşkerên wan hatine kuştin. Lê Rawenge Mafê Mirov û Sûrî di raporta xwe ya dawî de eşkere kiriye ku heta roja Yekşema borî 19 leşkerên Tirk û 134 çekdarên Sûrî yên alîgirên Tirkiyê hatine kuştin. Di 16 rojên şer de 106 şervanên YPG'ê jî canê xwe ji dest dane. Di roja înê balafirên şer yên artêşa Tirkiyê navenda bajarê Efrînê û çend bajarok û deverên ser bi vê herêma Rojavayê Kurdistanê ve bi giranî bombebaran kirin. Gor agahiyên destpêkê di encama bombebarana navenda bajarê Efrînê de jineke 50 salî canê xwe ji dest daye û jinek jî birîndar bûye. Her wiha balafirên şer yên Tirkiyê gundewarên bajarokên Cindêres, Bilbil û Şerayê jî bombebaran kirine. Ji aliyeke din Sererkaniya Artêşa Tirkiyê jî ragihandiye, Şeva bihurê li her du çiyayên Bersaye û Darmek de şer û pêvçûnên giran di navbera hêzên Tirkiyê û Artêşa Azad ya Sûrî li gel şervanên YPG'ê de çêbûne. Li gorî zanyariyan di encama van pêvçûnan de pênc serbazên Artêşa Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ya Sûrî birîndar bûne. Tenduristiya ya Efrînê amara qurbaniyên sivîlî di encama êrîşa artêşa Tirkiyê li ser Efrînê ragihand ku heta niha 151 welatiyên sivîl şehîd bûne. Hevseroka Encûmana Tenduristiyê ya Efrînê Encêla Rasso di konferanseke rojnamevanî de ragihand, heta niha 151 welatiyên sivîl şehîd bûne, ji nav vana 26 zarok û 18 jin hene. Derbarê hejmara birîndaran de jî diyar kir, 366 kesên sivîl birîndar bûne, Di nav van de 40 zarok û 56 jin jî hene. Berî çend rojan ew ê bang civaka navdewletî û saziyên mafê mirovan û Xaça Sor kir ku pêwîstiya nexweşxanayên Efrînê bi derman û pêwîstiyên bijîşkî hene û daxwaz kir ku alîkariyên tenduristî ji wan re bên şandin. Dirêjaya 911 kîlometreyên sînoreke hevbeş ya Tirkiyê gel Sûriyê heye. Piraniya wî sînorê hevbeş jî dikeve van navçeyên ku di jêr kontrola Yekînayên Parastina Gel de ye. Her wiha tevî topbaran û bombeberanan şer û pêvçûn deverên sînorî û çend gundên Efrînê navbera şervanên YPG, HSD û hêzên Tirkiyê û çekdarên dijberayê Sûriyê de berdewam in. Ji roja bîstê meha biharê ve artêşa Tirkiyê bi alîkariya hîn grûpên çekdarî yên dijberayê Sûriyê operasyoneke berfireh bo ser Efrînê dest pê kiriye û navê operasyonê Çiqla Zeytûnê lê kiriye. Gor texmînê Neteweyên Yekbûyî hejmara koçberên şerê Efrînê 16,000 kesî zêdetir dibe. Hêzên Sûrî Demokratîk jî hişyariya wî yekê didin ku Tirkiye û hêzên alîgirên wî çekên qedexekirî bi kar anîne. Heyva Sor ya Kurdî di raportekê de ku roja dudê Sibatê belav kiriye, Dilgiraniya HSD derbarê çekên qedexekirî de piştrast dike û dibêje ku artêşa Tirkiyê di şerê Efrînê de çekên kîmyayî bi kar anîne. Bajarê Efrînê dikeve Bakurê Rojavayê Sûriyê, lema jî herdem nêzîkê van navçeyên Bakurê Sûriyê bû ku şer û pêvçûn li wan hebûn. Ji ber şer û pêvçûnan û aramiya Efrînê hejmareke zêde ya koçberên şerê Bakurê Sûrî berê xwe dan Efrînê. Gor raporta Heyva Sor ya Kurdî 264727 koçberan li Efrînê navên xwe tomar kirine. Piraniya van li navenda bajêr in û yê din jî li navçeyên cuda yên Efrînê belav bûne. Di geşedaneke nû de şeva heftiya biharê karwaneke mezin ya xelkê herêmên Cizîrê, Kobanê, Hesekê û bajarê din yên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê gihîştin Efrînê û rastî pêşwaziyeke germ ya xelkê Efrînê hatin. Di medyaya biyanî de bertekên tund yên dijî operasyona leşkerî ya Efrînê dewam dikin. Nivîsa herî dawî jî di rojnameya Wall Street Journal de hat weşandin. Fîlosofê Fransî ku bi eslê xwe ve Yehûdî ye, Bernard Henry Levy di rojnameya Wall Street Journal de gotareke ku operasyona leşkerî ya dijî Efrînê rexne dike nivîsand. Levy dibêje, Kurdan wek Iraqê li Sûriyeyê jî li dijî rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê şer kirin û li kêleka hevalbendên xwe yên rojavayî cî girtin. Şervanên Kurd ji bo ku bikaribin di nava aşitiyê de bijîn dijî terorîzmê şer kirin. Li hemberî vê bedela bêgune niha jî li Efrînê tenê derdikin rastî îskençe û kuştinan tên. Li Bernard Levy di berdewamiya nivîsa xwe de dibêje, Kurdan rê li ber êrîşên îslamîstan girtin. Lê Rojavayê li hemberî Serokomerê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan ku welatê xwe wek şantaj kar tîne sê meymûnan dilîzin. Dîplomatên Rojavayê li hemberî qeyremaniya Kurdan kor in û li hemberî dengê topê Siltanî nû ku paqijiya nîjadî dike guhê xwe girtine, bi destê xwe devê xwe girtine û propagandaya Enqereyê qebûl dikin. Lê wî dawiya nivîsa xwe de dibêje, Bêyî Erdogan ji bo rojavayiyan bijarteyeke din nehiştiye. Eger em di vê mijara çareseriyê de bê kar bimînin wê bi qetlîama Kurdan rûmeta me jî têkeve bin lingan. Netewên Yekgirtî daxwaza agirbesteke giştî ji bo mehekê li Sûriyê kir û metirsiya xwe ji bo zêdebûna hejmara qurbanî û koçberên Efrînê nîşan da. Nûnerên Netewên Yekgirtî yên li Sûriyê dibînin raporek belav kir, tê de rewşa li Sûriyê netirsî bi nav kir û daxwaza rawestandina şer li seranserî Sûriyê kir ji bo ragihandina alîkariyên mirovî û derxistina nexweş û birîndaran. Nûnerê Neteweyên Yekgirtî raporta xwe de behsa operasyona leşkerî ya Tirkiyê li dijî Efrînê jî kir û ragihand, heta niha 380 malbetên ji Efrînê derketin û li derdora Helebê bi cî bûne. Her wiha ameje bi vê yekê jî kiriye ku berdewamiya operasyona artêşa Tirkiyê ser Efrînê metirsî heye ku hejmara koçberan û kuştî û birîndaran zêde bibe. Artêşa Tirk ya ku bi kuştina sivîlan hev didin Efrînê pêş ve biçin, Vê carê bombe li avaya Heyva Sor barandin ku ev sazî alîkariya însanî bi rovan dike. Navenda Heyva Sor ya Kurdî ya navçeya Raço ya Efrînê bû hedefa topên artêşa Tirkiyê û dagirkar. Dewleta Tirk ya dagirkar beriya niha jî bombe avêtibû ambûlansa Heyva Sor ya Kurd. Partiya Yekitiya Demokratîk bang li Netewên Yekgirtî dike, komîteyeke ji bo vekolînan derbarê komkujiyan de bike bişîne Efrînê. Desteya Rêveberî ya PYD daxuyaniyekî de ragihand, operasyona leşkerî ya Tirkiye li dijî Efrînê ketiye hefteya siyamîn û Tirkiye topbaran û bombebarankirina welatiyên sivîl de berdewam e ku di encamê de nêzîkî 150 welatiyên sivîl şehîd bûne û 350 kesên din jî birîndar bûne. PYD daxuyaniya xwe de bang Netewên Yekgirtî kir ku komîteyeke ji bo vekolînê ser komkujiyên ji aliyê Tirkiyê ve li Efrînê bûne bişîne Efrînê û li gorî biryarên Encûmena Asayîşa Navdewletî dest bi lêpirsînê bikin. Peyvdara Wezareta Berevaniya Amerîka ya Pentagon Dana White ragihand ku Amerîka wê piştevaniya xwe ji bo hêzên Sûriyê Demokratîk berdewam bike. Di kongreyeke rojnamevaniyê de Dana White tekez kir ku welatê wê naxwaze şer dijî Sûriyê bike, lê niha DAIŞ nehatiye ji nav birin û ji bo vê yekê wê Amerîka li ser piştevanîkirina HSD berdewam be. Der barê pêşeroja Sûriyê peyvdara Pentagonê got, kesên dîplomatkar û siyasetvan wê biryarê li ser pêşeroja wî welatî bidin. Berî sê rojan hîn hêzên ser hikûmeta Sûriyeyê ve li rojhilatê Çemê Firatê êrîşê hêzên Sûriyê Demokratîk kir. Vê yekê hîç ku hevpeymaniya navdewletî bi serkêşiya Amerîka bi firokeyan êrîşê van hêzên ser hikûmeta Sûriyeyê ve bike. Li ser wê yekê jî derekê Amerîkî ragihand ku di encama vê êrîşê de bêtirî sed çekdarên şer bi hikûmeta Sûriyeyê ve hat kuştin. Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji destpêka êrîşên Tirkiyê bo ser Efrînê û heta niha 573 kes bi sebeba li ser medya civakî propagandayê rêxistina terorê kirine hatine desteserkirin. Kesên nerazîbûnên xwe li hember êrîşên artêşa Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûrî ya girêdayî wê bo ser bajarê Efrînê ya Rojavayê Kurdistan tînin ziman derbarê wan de lêpirsîn tê kirin û gelek caran jî tên binçavkirin. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê derbarê kesên hatine desteserkirin de daxuyaniyek belav kir. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê ragihand ku ji destpêka operasyona Efrînê ve 449 kesên dijî operasyonê nivîsandine û 124 kesên tevî çalakiyên dijî operasyonê bûne hatine binçavkirin. Wezareta Navxwe ya Tirkiyê dibêje ku ev kesên hatine desteserkirin propaganda rêxistinê kirine. Şeşê Sibatê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civîneke partiya xwe de got, Planên taybet yên Amerîka li Sûriyê li dijî Tirkiye û Îran hene û dibe ku ev plan dijî Rûsyayê jî bin, lema hêzên xwe li van navçeyên ku di bin destên Kurdan de ne bi cî dike. Serokê Tirkiyê got jî eger Amerîka dibêje van 5000 kamyon û 10,000 firokeyên barhilgir ji çek û teqemeniyan ji bo şerê dijî DAIŞ'ê li Sûriyê bi cî kirine, Em ji van gotinan bawer nakin. Ev tê wê wateyê ku planên taybet yên Amerîka li dijî Tirkiye, Îran û Rûsyayê jî hene. Daxuyaniyên Erdogan demekî dane ku operasyona artêşa Tirkiyê li Efrînê ketiye roja xwe yê 22 dan. Gorî zanyariyên heya niha Tirkiye nikariye armancên xwe pêk bîne û nikariye li bereyên çengê pêş bikeve û hêzên YPG'ê berevaniyeke tund dikin. Ji ber ku ji destpêkê ve Tirkiyeyê ragihandibû ku armanca operasyona Çiqlê Zeytûnê ne tenê Efrînê ye û ew ê heya Minbîcê ve berdewam bikin, lê Amerîka ne amade ye hêzên xwe Minbîcê bikişîne û Tirkiye naxwaze serbazên wê û yên Amerîka li vî bajarî rastî hev bên. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand, piştî operasyona Efrînê ew ê biçin Îdlîbê û pirsa Îdlîbê jî çareser bikin. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li Enqerê di gotarekê de ameje bi 3.5 mîlyon koçberan ku li Tirkiyê dimînin kir û da zanîn, armanca wan ji operasyona Mertala Firat, Efrînê û Îdlîbê ev e penaber vegerin welatê xwe. Erdogan got, ew dixwazin birayên wan yên penaber êdî vegerin welatê xwe. Ew nikarin 3.5 mîlyon penaber welatê xwe heta dawiyê xwedî bikin. Ev daxuyaniya Erdogan demekê de ye ku ji destpêka operasyona leşkerî ya Tirkiyê dijî Efrînê ve ragihandibû ku armanca operasyona Şaxê Zeytûnê ne tenê Efrînê ye û ew ê heya Minbîcê ve berdewam bikin. Erdogan daxwaz ji Amerîka kiribû ku hêzên xwe ji Minbîcê vekişîne. Pentagon radigihîne li ser operasyona Tirkiyê ya li dijî Minbîcê Amerîka gelek dilgiran e û ev ji Minbîcê venakişin. Berdevkê Wezareta Bergiriyê ya Amerîka Pentagon Eric Pahon ji rojnameya Hurriyatê re axivî û got ev hêvî dikin Tirkiye piştî Efrînê derbazî Minbîcê nebe. Operasyona Tirkiyê ya li dijî Minbîcê dikare şerê DAIŞ'ê ji xeta xwe derxe. Berdevkê Wezareta Bergiriyê ya Amerîkayê tekez kir ti planeke van ya derbarê vekişandina ji Minbîcê nîne. Evî da zanîn, wana berî nav ji Tirkiyê daxwaza sînordarkirina operasyona Efrînê kiribû. Lema ev operasyon dikare bibe sedem ku destkeftên piştî şerê DAIŞ'ê ji destê wan biçe. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihandibû, operasyona wan dijî Efrînê dê heta Minbîcê jî berdewam be. Piştî ku artêşa Tirkiyê li Îdlîbê xalek din ya çavdêriyê ava kir, Rêveberiya Şamê jî li Heleb û Îdlîbê pergalên parastina hewayî yên nû ava dike. Her wiha Rêveberiyê beriya operasyona Tirkiyê ya li dijî Efrînê gef li Tirkiyê xwaribû û gotibû, heke qada hewayî ya Sûriyê bê binpêkirin ew ê firokeyê Tirkiyeyê bixînin. Roja Duşemê ji artêşa Sûriyê hat ragihandin ku li bakurê Sûriyê pergalên parastina hewayî tên avakirin. Li gor nûçeyê divê ya Tirkî artêşa Sûriyê li başûrê Helebê nêzî gundê El Aysê xalek çavdêrî ya nû ava kir. Bi vî awayî hat eşkerekirin ku di navbera herêma di bin kontrola artêşa Tirkiyê û Rêveberiya Şamê de tenê 5 kîlometre maye. Ji aliyê din ve jî di hevdîtinên Astanayê de bi biryara Rûsya, Tirkiye û Îranê ve Rojavayê û Bakurê Sûriyê avakirina xalên çavdêriyê hatibû standin. Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson û Şêwirmendê Bilind yê Asayîşa Neteweyê Amerîkayê McMaster seredana Tirkiyeyê wê bikin. Rojnameya Hurriyat ya Tirkiyeyê ragihandiye ku Master dê serdana Stenbolê û Tillerson jî serdana Enqerê bike û bi rayedarên Tirkiyeyê re hevdîtinan pêk bînin. Çavkaniyên dîplomatîk yên ji Wezareta Derve ya Tirkiyeyê ragihandine ku serdana her du berpirsên Amerîkayê dê çend rojên din dê were encamdan. Serdana her du berpirsên peybilind Amerîkayê bo Tirkiyeyê demekê. daxuyaniyekê daye ku operasyona artêşa Tirkiyê ya bo ser Efrînê ya dijî Yekîneyên Parastina Gel û Hêzên Sûrî Demokratîk di şerê dijî DAIŞ'ê de hevpeymanên Amerîkayê ne berdewam e û îro roja bîstduyamîn roja operasyona Çiqla Zeytûnê ya Tirkiyeyê ye. Êrîşa Tirkiyê bo ser Efrînê bûye sedema derketina aloziyan di navbera Washington û Enqerê de. Peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê operasyona leşkerî ya Tirkiyê dijî Efrînê, têkdana aramiya li Sûriyê û bi navçê bi nav û daxwaza revistandina vê operasyonê kir. Peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê Behrem Qasimî di konferanseke rojnamevanî de ragihand, Ev berdewam rewşa Sûriyê li gel Tirkiyê û Rûsyê gotûbêj dikin û pêşhatên nû dişopînin. Evî got jî, pêwîst e Tirkiye baş bi operasyona xwe ya leşkerî ya li Sûriyeyê de biçe û daxwaz ji Tirkiyeyê kir ku operasyona leşkerî ya li dijî Efrînê rawestîne û di riya danûstandinên Astanayê re her tiştê girêdayî rewşa Sûriyeyê çareser bike. Serokwezîrê Tirkiyê Binalî Yildirim bi armanca çavdêriya operasyona dijî Efrînê çû ser sînor û serdana bajarên Hatay û Kîlîsê kir. Yildirim di navenda meşandina operasyonê de da xuyakirin, operasyon wek hatiye plankirin birêve diçe û ev guh nadin rexne û dixwînîn ku li operasyonê tên kirin. Serokwezîrê Tirkiyê ameje bi armanckirina tankeke artêşa Tirkiyê ji aliyê YPJ'ê ve kir ku pênc leşkerên Tirkiyê tê de hatin kuştin û got, Heta niha xaka Tirkiyê bi zêdetirî 90 carî mûşekan hatiye armanckirin. Lê YPG avêtina mûşekan berva Kîlîs û Hatayê red dike. Li ser helwesta civaka navdewletî ji operasyona li dijî Efrînê got, Derbarê operasyonê de şin welatan şirove û daxuyaniyên nebaş tên lê ev bo me ne girîng in. Pirsa ewlekariya can û malên welatiyên me be, parastina ewlekariya sînoran be, kî çi bibêje ne girîng e, pişt van kî hebe jî ne giring e. Hefteya bihirî 2500 siyasetmedar, akademîsyan, rojnameger, nivîskar, nûnerên saziyên civakî û yên mirovan daxwaz kirin ku êrîşên ser Efrînê bên rawestandin û daxwaza xwe pêşkêşî Konseya Federal ya Swîsreyê kirin. Kampanyaya îmzeyan de ku hejmarek Swîsreyan bo Efrînê dabûn destpêkirin 2500 îmze hatin beravkirin. Îmze bi riya nameyekê pêşkêşî Konseya Federal ya Swîsreyê hat kirin. Di nameyê de tê gotin ku dewleta Tirkiyê li gel çekdarên ser grûpên din êrîşî Efrînê dikin û ji ber bomberdûmana dewleta Tirkiyê heta niha zêdeyî sed zarokan canê xwe ji dest dane. Di nameyê de wiha tê gotin, Kurd û hevpeymanên wan li Kobanê, Reqa û gelek can dijî DAIŞ'ê şer kirine. Di namayê de tê tekezkirin ku pêwîst e ne Swîsre û ne jî hêzên navnetewî li beramberî êrîşên ser Efrînê bêdeng nemînin û wiha berdewam dike, Taybetî Swîsre dibê li hemberî peymana Cenevreyê bêdeng nemîne ku Tirkiye wê nahesibîne. Dagirkariya leşkerî ya li Efrînê mafên mirovan jî tên binpêkirin. Divê li hemberî Tirkiyê hewldan werin destpêkirin. Hevseroka Kantona Efrînê Hêvî Mistefa diyar kir ku li Efrînê şerê giran diqewimin û îdia kir ku di encamdana şer de ji Artêşa Azad ya Sûrî çend gund cardin standin û got, Firînên balafirên şer yên artêşa Tirkiyê li ser herêmên sivîl kêm bûne û îdia kir ku topbarana li ser herêmên sivîl berdewam e. Hevseroka Kantona Efrînê li Sputnikê re axivî û ragihand ku li Efrînê şerên giran diqewimin. Li gelek deverên Efrînê şer berdewam dike, taybetî li herêmên Şero, Cindrîs, Heman û Şî şer berdewam e. Me hinek gundên Efrînê cardin ji Asa û Tirkiyê standin. Hêzên YPG, YPJ gundên Hemam, Xors û Xelîl ji artêşa Tirkî û Asayê dîsa standin. Ev yek ji Efrînê re bû moralekî mezin. Herwiha Hêvî Mistefa dereqa radestkirina Efrînê bo artêşa Sûriyê de got, Ev îdia ne rast in. Nûçeyên ku di wî warî de derdikevin bi mebesta propagandayê ne. 620 hunermendên Îranê ji bo piştgiriya Efrînê kampanya îmzeyan dan destpêkirin. Operasyona ku Tirkiye li ser Efrînê daye destpêkirin ketiye hefteya sisyan. Heya îro gelek sivîlan di encama êrîşan de jiyana xwe ji dest dane. Ji bo rawestandina operasyona li ser Efrînê heya îro gelek çalakî hatin lidarxistin. Di vê çarçoveyê de çalakiyek jî ji aliyê hunermendên Îranê ve hat kirin. Li gor nûçeyên paytexta Îranê Tehranê 620 hunermend ji bo piştgiriya Efrînê daxuyaniyek belav kirin û kampanya îmzeyên dan destpêkirin. Hunermendan daxuyaniyê xwe de ji sazî û hêzên dinyayê xwestin ku li hember operasyona ser Efrînê bêdeng nemînin û helbesta xwe bidin nîşan. Hikûmeta Tirkiyê ji bo ku YPG'ê bixe lîsta rêxistinên terorîst amadekariyan dike ku serdana li dadgehê navnetewî bike. Cigirê Serokê AKP'ê Hayatî Yazıcı li ser mijarê axivî û got, Gelek dewletên wek Amerîka, Çîn, Rûsya û Fransa YPG'ê weke rêxistineke terorîst nabînin. Herwiha li Moskowê nûnertiya PYD'ê hatiye vekirin. Divê li dijî YPG'ê biryarek were standin. Cigirê Serokê AKP'ê wiha pê da çû, Ji bo vê yekê em ê mekanîzmên navnetewî bi kar bînin û em amadekariyan dikin da ku em serdana dadgehên navnetewî bikin ji bo ku YPG'ê derbazî nav lîsteya rêxistinên terorîst bikin. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert bang ya hikûmeta Tirkiyê kir ku rewşa awerte bi dawî bike. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîka di civîna rojane ya çapameniyê de ragihand ku Amerîka ji girtina Serokê Desteya Rêxistina Efû ya Navnetewî Taner Kilinç aciz e. Heather Nauert herwiha bang ya hikûmeta Tirkiyê kir ku dawî rewşa awerte bîne. Derbarê serdana Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson bo Tirkiyeyê de jî Nauert got, Tillerson ji bo çareserkirinê bi Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê Mevlut Çavuşoglu re pêwendiyê daye. Heta niha 100% plana kir ser serdana Wezîrê wan yê Derve bo Tirkiyeyê eşkere nebûye. Dema Wezîrê wan çû Tirkiyeyê dê pirsgirêkên heyî bên nirxandin. Şewra derbaya leşkerî ya 15 Tîrmîya 2016 ve û heta niha şeş caran rewşa averte li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hatiye dirêjkirin û hê jî berdewam e. Herî dawî 19 Çileya 2018 hatibû dirêjkirin. Serokê Giştî yê Partiya Gelê ya Komerîxwazê Tirkiyê Kemal Kiliçdaroglu ragihand, nabe ku artêşa Tirkiyê derbazî navenda bajarê Efrînê bibe. Kemal Kiliçdaroglu, Enqere ya paytexta Tirkiyê, daxuyaniyekê rojnamevaniyê de êrîşa artêşa Tirkiyê ya bo ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ku Tirkiye navê vê operasyonê Çiqla Zeytûnê lê kiriye nirxand. Kiliçdaroglu ser êrîşa ser Efrînê got, Tirkiye divê bi qasî parastina ewlehiya xwe ser operasyona xwe berdewam be. Lê belê tekez kir nabe bi ti awayî hêzên wî welatî derbazî navenda bajarê Efrînê bibin. Kiliçdaroglu diyar kir, Tirkiye divê heta dabînkirina ewlehiya xwe berdewam be. Lê belê ez derbazbûna nav Efrînê ti awayî dirust nabînim. Çimku divê hizreke weke destxistina bajarekê nabe. Wate em çima çûne Efrînê? Ji ber bicîbûna rêxistina terorê li ser sînorê Tirkiyeyê bû. Şêwirmendê Karûbarên Derve yê Rêberê Komara Îslamî ya Îranê Elî Ekber Wêlayet ragihand ku Amerîka hewl dide dewleteke serbixwe ya Kurdî ser axa Sûrî û rojhilatê Çemê Firatê ji bo pêkhatayên Kurdî ya wî welatî ava bike. Gotina wî yekê ku Amerîka plan heye ku Sûriyê parçe bike. Elî Ekber Wîlayetî şêwirmendê karûbarên derve yê Rêberê Komara Îslamî ya Îranê her wiha daxuya kirin ku ew ji dostên xwe yê Kurd dixwazin rêzê li sînorê Sûriyeyê bigirin. Şêwirmendê Xemeynî her wiha rexne li hebûna hêzên Amerîka li herêmê û bi taybet Îraq û Sûriyê girt û bergirî li mafê Îranê ji bo hebûna hêzên leşkerî li welatê herêmê kir. Elî Ekber Wîlayetî di vê derbarê de got çima Amerîkî Heq didin xwe ku li Îraq, Sûrî lê belê ji me dipirsin hûn li vir çi dikin? Mafê me heye ku em li herêmê bin. Evî ameje bi referîndûma serxwebûna Başûrê Kurdistanê jî kir û ragihand, eger ev referîndûm serkeftin dest xistiba, êdî dê tankên Îsraîlê ser sînorê Kirmanşahê ban. Wîlayetî îdîa kir ku piraniya Kurdan dijî darxistina referîndûma serxwebûna Herêma Kurdistanê bûn. Duşemê 5 Çileyê Dadgeha Federalî ya Iraqê doza Beraya Tirkmenî ya li dijî Serokê Encûmena Parêzgeha Kerkûkê Rêveber Talebanî hatibû vekirin yek alî kir û biryar da ku bilindkirina ala Kurdistanê li Kerkûkê yasayî ye. Li ser vê pirsê Serokê Encûmena Parêzgeha Kerkûkê Rêveber Talebanî ji Kurdistan 24 re got, Îro li ser wê dozê parêzerê min amadeyî rûniştina dadgehê bû. Di encama rûniştinê de Dadgeha Federalî ya Iraqê biryara dawî di berjewendiya min de da. Roja 28 Adara 2017 de Encûmena Parêzgehê Kerkûkê bi teweya dengan biryar da ku ala Kurdistanê li ser hemû dezgehên û saziyên hikûmî yên bajarê Kerkûkê bê bilindkirin. Wê yekê karvedan li cem beşekî Tirkmen û Erebên Kerkûkê û hejmarek ji berpirsên payebilind yên Bexdayê çêkir û li Dadgehê Federalî ya Iraqê dozek li dijî Serokê Encûmena Parêzgehê Kerkûkê Rêbwar Talebanî hat vekirin ku îro biryara dadgehê ya dawî ser vê dozê di berjewandiya Rêbwar Talebanî de derket. Birêvebiriya Herêma Kurdistanê ragihand ku 4000 çekdar desteser kirine ku biyanî di nav wan de hene. Li gorî nûçeyê AFP, Birêvebiriya Kurdistanê Sêşemê gotiye ku 4000 endamê DAIŞ'ê li cem wan girtî ne ku biyanî jî di nav wan de ne û di salên dawî de hatibûn desteserkirin. Rayedêrê Herêma Kurdistanê Dîndar Zebarî got ku Hezar milîtanên ku di şerê Hevîceyê de xwe radest kiribû jî di nav wan de ne ku keleha dawî ya DAIŞ'ê li Iraqê bû. Rojnameya Washington Times ya Amerîkî nivîsand ku Serekwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi jîr û jêhatîbûn û dîplomasiya xwe dikarî rê li şerekî xwînbar li Iraqê bigire. Ji ber wê yekê jî Nêçîrvan Barzanî hêjayî wergirtina xelata Nobelê ya Aşîtiyê ye. Nivîskar û rojnameger Rachel Abraham di rojnameya Washington Times ya Amerîkî bi sernavê Nêçîrvan Barzanî hêjayî xelata Nobelê ya Aşîtiyê nivîsek nivîsî û di nivîsa xwe de ameje vê yekê kir tevî hemû şer û bûyarên ku li herêmê rû dan, êrîşî li ser Kerkûkê deverên Kurdî hat kirin jî Nêçîrvan Barzanî pabendî aşîtiyê ma û herwiha di vê baweriyê de bû ku tu tiştekî erênî bi rêya şer ve bi dest nakeve. Nivîskar di dawiya nivîsa xwe de tekez kir ku arîşe û pirsgirêkên Kurd hêdî hêdî ber bi başiyê ve çûn û bêyî ku zêdetir xwîn birije bi dawî hatin. Ji ber vê jî spas bo dîplomasî û jîrbûna birêz Nêçîrvan Barzanî ku zanî kengî xwe ji şer biparêze. Ji ber vê sedemê jî ev hêjayî xelata Nobel ya Aşîtiyê ye. Ji ber ku Barzanî rêgirî li şerekî xwînbar kir. Deng û behsên cîhanê. Wezîrê Karên Derve yê Rûsî Sergey Lavrov Amerîkayê plana dabeşkirina Sûriyê tawanbar kir û got, Moskova dê naveroka vê planê ji Washingtonê bipirse. Lavrov got xuya ye ku Amerîkî bo dabeşkirina vî welatî yanî Sûriyê ketine rê. Ji bo dabeşkirina Sûriyê planên wan hene ev wê yekê dizanin. Lavrov wiha pê de çû, Em ê naveroka vê planên gelo çi ye dê ji hevkarê xwe yê Amerîkî bipirsin. Wisa xuya ye ku Amerîkî beramberî vexwendina hikûmeta meşrû ya Sûriyê ji taahhudên xwe yên têkçûna rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê li wê welatî dûr ketiye. Lewra dibêjin heta çareseriyeke siyasî piştî guhertina rejîma dê hebûna van li Sûriyê dewam bike. Wezîrê Yekitî Ewropayê yê Tirkiye Ömer Çelîk ser daxuyaniyên Wezîrê Derve yê Fransê Le Drian daxînî da û bertek nîşan da. Le Drian operasyona Tirkiye li dijî Efrînê tundî rexne kiribû û gotibû, Erê mafê Tirkiye heye sînoran biparêze, lê kuştina sivîlan nayê weteyê parastina sînoran. Wezîrê Fransê herwiha ragiyandibû ku Tirkiye bi operasyonên hiqûqa navdewletî binpê kiriye. Ömer Çelîk li ser hesabê xwe yê Twitterê bersîva wezîrê Fransî da û got, Le Drian dibêje Tirkiye hiqûqa navnetewî binpê kiriye. Têkoşîna Tirkiyê tam li gor hiqûqa navnetewî ye. Yên ku hiqûq binpê kirine û tawan kirine yên çek dane PYD û YPG ne. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Rûsyê Vladimir Putin biryar telefonê axivîn û biryar girtin ku lûtkeya duyemîn ya Rûsya, Tirkiye û Îranê li bajarê Stenbolê birêve biçe. Gor jî derên Serokkomariya Tirkiyê di pêwendiya telefonî ya Putin û Erdogan de bûyar û pêşhatên Efrîn, Îdlîb û krîza Sûriyê hatiye gotûbêjkirin. Serokên Rûsya û Tirkiyê lev kirin Îdlîbê şer û alozî kêmtir bibe û avakirina xalên çavdêriyê were zêdekirin. Herwiha Putin û Erdogan biryar girtine ku lûtkeya duyamîn ya Rûsya, Tirkiye û Îranê li bajarê Stenbolê birêve biçe. Berê jî di 22 Mijdara borî de lûtkeyê di navbera Tirkiye, Rûsya û Îranê de li bajarê Soçî ya Rûsyê birêve çûbû û nûnerên rejîma Sûriyê û hîn opozîsyona Sûriyê lê amade bûbûn. Herwiha Pûtîn û Erdogan ameje bi danûstandinên Astanayê kirin ku divê krîza Sûriyê bi riyên aşîtiyane bê çareserkirin. Gudarên hêja ew bû veşana deng û behsênetiyekê şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diasporê herva nûçeyên nûnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira bernameya deng û behsê nû ya Radyoyê Teze, Bêlas Tirkiye, hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.